Ez benî li Mûşê dibin qela Mûşê de mizgeftekî gelek dîrokî heye ku ji aliyê Şêx Mihemed Mexrîbî ve hatiye lêkirin. Mizgeftekî gelekî kevn e bi mîmariyekî xwerû hatiye çêkirin. Di erdheja 1966 de minareya wî hildiweşe pişt re. Di 1968 de carek din tê çêkirin. Xelkê Mûşê hêdî hêdî êdî tên berê xwe didin mizgeftê. Ez jî bikevim hundir lê binihêrim ev mîmariya xwerû em ê bi Seyda Mele Mehmed Selîm re xeber din. Belê Şêx Mihemedê Mexrîbî vî mizgeftê lê dike û çêdike, xwe jî demekî dirêj li vira melatî dike, dema ku digihîje dilovaniya xwe jî ez binî tirba wî jî li nav vî mizgeftê tê çêkirin. Seydayê min Mele Mehmed Selîm Güler ez binî roj baş. Roj baş. Rojî û Remezana we pîroz û bimbarek be. Zor zor spas. Ewilî ez dixwazim vî zatê nas bikim. Kê bû Şêx Mihemed Mexrîbî? Çima hatiye vir? Tu dikarî çi bêjî ji ber wî? Hûn ser çava re hatine, Xwedê ji we razî be. Zor zor spas. Şêx Mihemedê Mexrîbî wexta Osmanliyê de hezar û 1750yê de tê Mûşê vê camiyê înşa dike. Mexrîb, Fas, Tûnis, Cezayirê hûn melûma we ye hûn dizanin. Eyaleta Osmanliyê bû. Virê vira camiyê înşa dike, melatiya vira dike. Alimekî mezin bîye, mela bîye. Diwêjin zatekî Xwedê bîye, ehlê Xwedê û taetê bîye. Ev camiya înşa kiriye. Piştî vê camiya hanê cemaet zêde bîye. Ayriyeten ciyê wî piçûk pîreka re ciyê nimêjê çê kirine îlave kiriye. Vira da melatî kiriye. Vê camiya me jî Mûşê de bi taybet camîke delal e. Miletê Mûşê ji pênc şeş kîlometre tênê cemaetê. Cemaeta me her wextê tujî ye. Milet dertê derva jî nimêj dike. Camîke taybet e bi Osmanlî dönemiyê de çêbîye yalnız mîmariya wî mîmariya Selçûkiyê ye. Kevirê wî ya kevirê seqî ye. Yanî kêleka Mûşê dehew newal hene. Yek ava Çarçay, newala Çarçay, yek jî dijin newala Karnê dibêjin. Ji wira muhtemelen kevirê wî hanîne boy nehelin nerêje. Çê kiriye camîke delal e, manevî ruhekî wî heye, ehlê Mûşê vê camiyê jî hez dike. Belê ez benî îja em ketin hundirê mizgeftê cemaetekî hêja heye ji ber ku meha Remezanê ye yê ku Qur'ana xwe dixwîne yê ku duayê xwe dikin cemaetekî xweş xelkê Mûşê li vir in. Tiştekî ecêb e ji we re bêjim ji bo vî mizgefta hanê di 2014 de ev der tê restorekirin. Seyda jî kerem kir berî wî di serdema Avabûna komarê de em dikarin bêjin ku weke girtîgehê jî hatiye bikaranîn lê tişta ecêb hatiye boyaxkirin, hatiye soxkirin, fayans lê hatine xistin. Di 2014 de piştî ku hatiye restorekirin wê çaxê ev reng û remz û navnîşanê hanê xweş. Seydayê min zor zor spas.